Ji bernameya Jiyana Dayikê ev dem û her çaxê we xweş bin dayikên hêja û delal, guhdar û şopînerên Dirbêsî FM. Silavê taybet û tije hezkirin bê guman ji bona we dişînin. Hêvîdar dikin jî ji destpêka xeleka me hûn kêliyên xweş û geş jî bi me re biqedînin. Niha jî em li gel dayikekê ne em jiyana wê nas bikin, keça kê ji kû dêrê her wiha çi di jiyana xwe jî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. A te jî xweş bê, sax bê. Çawa ye? Baş e, sax bê. Rewşa me baş e, elhemdulillah. Sax bê, wa bijî, elhemdulillah. Û wê Xwedê çêk, Xwedê gişî biqedînê, bera silametî bê, giş rehet bin. Înşallah Xwedê dayik ez navê me Eyzayî. Werê ahlê min li Hesekê bûn. Em jî çend salkî li Hesekê bûn. Li besa jawil dem ê Dirbêsiyê ne em ê mentîqa Dirbêsiyê ne. Xwedê belkê va 50 salê min belkê em Dirbêsiyê ne. Û va keçikê me mêr kirin elhemdulillah lawkê me zewicîn yek xort dîna. Û bi Xwedê me karê çolê kirine ku me nekir. Em çûn nîska jî û me bexçe jî çêkirin. Û me giş kir yanî û elhemdulillah wela zarokê min hûr bûn jî bavê wan çû rehmetê elhemdulillah va giş mezin bûne û elhemdulillah kamê çawa bikin yanî ev şixulê dinyayê ev ma kamê çawa bikin erê wela. Behsa karê xwe kir çandinî û baxçe û ev. Me çi çêdikir? Bi xwedê me bacan çêdikirin, me îsot çêdikirin, me bacanê reş çêdikirin, me ev tişt me çêdikirin. Em çûn nîz. Pêwîstiyê me pê hebin, lazimiyê xwarinê bin, çinî wilo we ji xwe re. E me çêdikirin, me çêdikir ji bo firotinê me me ji xwe re diçînê çêdikir e. Û bi xwedê. Kîjan wextê hûn diçûn herî bêtir? Bi xwedê me ez û zarokê xwe bûn, em em ê malê em çûn. Yanî em a kî ye, em ê kî em û kê herin. Bavê zarokan nikarîbû. Ez bûm em diçûnê erê Xwedê. Ê kamî ev me û vê talî ja me ji xwe çûnî zî çinîn û Xwedê me. Me ku çê dikir diçinî. Yani me çi ji xwe li heq diçinî. Wexta me bexçe me ji xwe çê dikir me digirtin yanî sê sala hinek erdê me hebû me çûn ji xwe girt ana ma me destê xelkê de yê. Û cavê tayê me ji xwe re erdî car dikir me ji xwe çê dikirin. Me bexçe çê dikirin me ji xwe re tiştê xwarinê me çê dikirin. Wekî dê em xemê çi çê kirin. Wekî paqijiya bexçe û ev tedî her tiştek ku paqijiyek wê gerek hebe. Wekî îhtîmal. Erê me me tevir dikir ber wan me ewilî tevira wilo biçûk dida ber ax dida ber. Ja dibû ewil ja me tev wilo mezin ja me miçlê ax dida ber yanî tedî ji bo lemê mezin bibin çî bûn piyê pa me dikirin ja me diqulipandin. Me tîma pê dikin, ma tîma pê nekin çênabe, ma ne wayî e. Ew jî dibêjin wek zarokekî biçûk e, çawa îhtîmamê tê tû mezin dike. Çawa erê wey em lê miqate bûn me çê dikir ma ka erê bi xwedê û bi xwedê ana haliyen em van betal in em malê em ne makar in. Nigê me dêşin, dext me çêbûyî, nexweşî me çêbûyî, çogê me yanî dêşin em ne makar in bikin. Hew di têra xwe kir ma ne bes. Erê bi xwedê û me zarok xwedî kirin û berê çek dest dabûn, xesalet tune bûn yanî. Şixul zehmet bû berê ne. Ê ana elhemdulillah baş bû giş bûne xesale bûn tişt û filan bû rehetî çê. Rehetî çê bûye. Rehetî çê bû elhemdulillah erê wele baş bûyî. Ê ka ev kar kir wele me kir heya Xwedê bes ma me çima me nekir. Erê wele. Ê ana me nema karim bikin. Belê niha heyata te berî ku tu bizewicî çawa bû dema tu keç bû nav malbata te? Xwedê nav malbata min de Xwedê em li Hesekê bûn em keçik bûn bavê me kar dikir. Li bes ême me kar nedikir, me kar tiştek kar çolê nedikir yanî em li malê bûn. Ê li bes em zewicîn pê vê em mecbûr bûn ja me kar jî kir. Erê me kar kir. Em keçik bûn wela me kar nedikir. Belê. Xwendina xwe temam kir te xwend? Xwedê min e min nexwend. Min nexwend. Xwendinê min nexwendin. Em çî bûn û ja vê talê em çûn medresê ku emir mezin bûyî nema qebûl dibû û xwedê em jî man. Ja me karê malê dikir. Me çekê xwe diştin, me firayê xwe şişt, me xwarina xwe çêdikir. Yanî wekî dinê min tu kar nedikir cemala bavê xwe. Li bes ez zewicî pê vê jî min her kar kir. Yanî niha em bêjin heyata te tam hat guhertin. Yanî berî tu bizewicî tiştekî bû, piştî tu zewicî jî bû tiştekî. Erê rast e erê. Erê wela yanî ê me re zewicî mesulît kestiye me re me ne wek keçikaniyê yî me ne wek çikê yî. Kamî çi ev bû. Keçikanî me re tişkî nafikir me tenê bi xwe difikire. Me difikirî û em li beled bûn. Kar tune bû. Em hîn zarok bûn em çûn Hesekê. Ê kar tune bû me nedikir. Carna em dihatin cem gund û cem mala kalkê xwe wan dikirin kulek hebûn çîk hebûn me çû alî pîrka xwe jî wan em çûn ber kuleka meselen ber çîka me dît me vêya dît. Bes we bi xwe bi destê xwe ji bona xwe we nekiriye. Na yanî ji bo xwe me nekiriye e. Îja em Mêr bû Xwedê me her tişt kir ma min çawa bikir. Ez bêjim tu çima diçû ber kuleka dima te ji wan hez dikir yan na? Bi Xwedê Ji wan hez nakir. Ê me bûn cem ehlê cem pîrkam û kalkên ma bûn û ja em çûn cem wan ew nikarîbû çana em çûn em çûn ber wan e. Ja Xwedê heya vê talî em ma çûn ber jî me mêr kir jî me hiştin jî ê ma kam ê çawa bikin. Niha piştî ku tu zewicî jî te dî karê ku te kir û him te zarokê xwe jî mezin kir te çawa tensîq di navbera wan çêkir? Çawa tensîq? Yanî wextê ez bêjim te çawa wextê xwe dinezimand? Yanî te zarok jî mezin kir him jî te karê ji derve jî kir. Ê ma ji wala me elhemdulillah qeweta me ser bû me wala me zarok jî xwedî kirin û me karê malê jî dikir û me giş dikir. Yanî bi me nexuya bû. Yanî em cahil bûn em çî bû me nexuya bû lê. Niha ez bêjim dema ku hûn diçûn çolê we karê xwe dikir û te zarokê xwe li ku derê dihişt? Zarokê min malê dima. Li malê diman. Bavê wan li malê bûn, li malê dima. Li malê bûn. Me dihat zarokê xwe jî dişuştin û me karê xwe jî dikir û me giş dikir yanî. Eh. Erê welleh ka min çawa. Nedê niha te ez bêjim aliyê gunda wan te jiyan nekiriye. Li gunda na welleh ez neçûm. Ez şerm em zarok bûn em çûn beled. Ev carna em dihatin Gundê mala kalkê xwe me didît yanî em giştî ha tê bîra me çi dikirin çi nedikirin paleyî dikirin ahwa pûş da tanî dora wan çîk dikirin yanî her tiştek min dê tê bîra min kulek hebûn çûn bêriyê her tişt hebû bes ana wele yanî min min destê xwe ev kar wilo nekiriye negiya min karî. Niha ez bêjim te heyata gunda çawa dî gorî te dît yanî xweş bû nexweş bû wekî bajarê yan na te dî ila ku hatine wê. Xwedê xweş bû heyat çima nexweş bû ma baş bû xweş bû çi tune bû ma gundê xwe bûn û karê xwe dikirin û berê giş karê ser pez bûn û ser tişta bûn ser vî hayî ma ser çi bû xweş bû. Nan jî lê dixistin. Nanê tenûrî lê dixistin. Xwe tişt dikirin ma ê berî çima nedikirin erî. Ê me min lê nexistî nanê tenûrî bi xwe ez nizanim lêxim jî ha. Lê bes em dîtin me dîtin lê dixistin çê dikirin heya ne jî ez nizanim. Ji ber ku bajar ne wekî gund e tenûr tune ye tu nizan bê tu ça Erê em li bajar bûn û me mêr jî kir em li bajar bûn me nedît. Li bes me dît em çûn me dîtin yanî me dît wey. Niha em bêjin îca jiyana te biyabor çawa bû? Em bêjin ser hezkirinê bû an jî malbatî bû? Meriv bû? Wala xerîb bû. Xerîb bû Xwedê me di heyata te hevdû nedîtibû û Xwedê zama carekê çawa wilo me hevdû dît û qey Xwedê Teala nesîb kir. Ne hezkirin û ne vird û ne meriv û ne vird wê di. Me bi xewnê çawa ji hevdû nedîtibû. Ê qey Xwedê Teala nesîb kiribû. Erê wala. Elhemdulillah qediya çû. Hey baş bû xerab bû qediya giş çû. Em ê çawa bikin e? Niha em bêjin aliyê tetrîz û tiştî wilo jî te bi destê xwe çênekirî? Na welleh. Yan dayika te? Na, na welleh dayika min jî çênekirî. Ma dayika ma belkî 20 sal zêde çûyî rehmetê. Belê. Min jî çênekirî na welleh. Ne mekîne ne tetrîz me çênekir. Me Yani hezkirina te jî jêr tune. Ana ez bêjim wek me ez gorî ke ez hîn biçûk im û ev lê ez dixwazim bikim. Dest min kev jî zê bikim. Ê erê û cahilên xulqê we ê me bilema xulqê me lê heye. Em ez bû. Dibêjin dayikê me xulqê wan hey bêtirî me. Zanê ê min çavê min jî tune ye. Belê. Çavê min dextê lê xistiyan em çavê min ez nabînim. Carekî ez pê nabînim. Yani belkî 20 sal jî ez pê nabînim. Xwîn tê de çûm textora jî textora cewaban min da got yanî nema pê dibînî got çê nabijî. Eh, ew yanî û ya jî ne gelekî eh çav çavê min jî ana xwedê derziya malê tune yî. Derziya malê. Ez dikim nakim ez nabînim zarok ji min pê ve dikin. Wallah. Saeta wan xweş be û ji te re alîkar be. Eh, xwedê ew ji min çê dikin yanî çavê min jî nema dibîne eh. Erê. Xêrê be. İnşallah tiştekî jê bibîne ku pê jî. Wa xwezî bera çavê me re heba bera me re çi bikira me re bikira bes wallah çav jî tune yî. Eh, îşte min çûm Dextorê Qamişlo Hesekê kiştika cewaba min da. Ku dext dext min rê dextê lê xist. Tu jî tadê dikî li xwe nek yanî tiştî wilo jî ille insan aciz dibe bêguman her nexweşiyek ji aciziyek jî tê. Wa bi Xwedê cibarê insan ille min aciz dibe. Ana erê me re aciz nabe wa dikim bi Xwedê me cibarê insan ille min aciz be yanî me ka me yê çawa bike yanî me yê çawa bes wela kar û zehmetiya wek a berê elhemdulillah nemayî. Niha bêjin jiyana te bi keçê ter çawa yî li malê bi xortekî te te dî lawikek te jî mayî û di keçikê te jî mayî. Beriya bernameyê jî te ji me re behs kir. Jiyana te bi wan re çawa ye? Elhemdulillah baş e sax be baş e. Keça re jî xorta jî baş e elhemdulillah. Zarokê me ne keçikê me ne. Erê erê welleh baş e sax be. Xwedê wan ji te re bihêle Rebbê emrekî dirêj jî ji bona te û ji bona wan. Xwedê we biwefiqîne û înşallah Xwedê we bi ser xîne û bi ser kevên înşallah. Û rehetî têkevin nav gişa û giş rehet bibin. Ma kamî çawa bikin? Erê. Ya dê tu bixwaz tişkî jî bê ji dawiya bernameyê ji kerem bike. Ser çi yanî? Tu çi bixwaz? Slavekî te hebe tu bişîne, daxwazek te hebe tu bixwaze, tiştekî di bala te de hebe tu bêjî te ji bîr kiribe. Wala wek çi yanî? Slavekî te hebe. Eger tiştekî te tune bijî, saeta te xweş be. Ya hema slav li hevalê me û li gişa û li şehîda û û Serok Apo û gişa. Sax be. Ala sax be. Gişa be. Înşallah bi ser kevin û înşallah Xwedê wan bîye sirîn înşallah bi ewneta Xwedê û kamî çap bikin. Ev tişt zêm. Erê wala ê te jî saeta we jî xweş. Ka bera çayekê qehwekê jor çêkin. Ne. Dîtina te kefî. Saeta te Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî vê hefteyê hanê xeleka me bi dawî dibe. Hêvîdar dikin jî kêliyên xweş we bi me re qedan dibe. Niha jî bi dawî dibe bi xatirê we.